جبرنامه جنگه سلام و حرمت تماشاوان هجا جنگه همه ایرو درکا چیای مازی اگردای سر باجار مردینه امه هرما غابه بکن مجاره خواه و امه هن شافدرین خواه بواره پارو بکن جنگه دست بید که تماشاوان هجا لهرما دیرکی هرما غابه پزارش ته خودی کردن وکی نها لبر در دورا مجی راست پزارش خودی کن جبر کو هرما و دره چیایی و چیای مازی وکی شوار چیای و دره چیای مازی ته ناسی زانی جبر ویجی گنجانه جبو خودی کردن پزارش هر وها میجی تن خودی کردن آنگو میشنجی تن خودی کردن لی پرای پزارشه بزنه و درجی تابله هفن هم ایرشه نه هم ایصور هنه جوریجی هنه وکی بفرم موسى دیمت نشان بده مثلا اف پزا صوره گش پزا صوره لی بگشتی ج اف کری پزرا دبیجن پزارش لجلگور بزنن انگو ام بیجن نیریبن کاربن جوان دبیجن پزارش ج کریان وره هر چندی بیجی زی وکی مگوت پس صوره جیوک دوینن حناره جوخه دناوا لیتراتور زمان کردی دا ناو بزنان بزن حنار جی هنه ات خوازم بحث سربوریه کی دربار شوان و بزنان دا بکن یک سه بزنه خود دا با یکی جبو سه مه خودی کرن هاوینه اجا پشتی سه مه هاوینه ته خودی پس دچه با شوان جبو کو حساب خود بکن اجاد دم خودی پس دچه با شوان دبیجه ولا یا خشت گری کشت یا حنار گران خور یا بلانیزی چنبل دا لیو خانی زارو که گندیان مزاو بود تورو کوان پیودانی لچاو راست خستن اچه پیدا در آنین نابرا گندیان بود دو آلی گوشت و فروتن پی گندیان لحو آنین پوست ویزی دانه به شلفه کی کیرا کالانی کچو بو که گندیان چونه پنجار پی در آنین شلفا و شکاندن دو واوی بسر مدا آنین دکا درخه حق سه مه شوانی اوجی چیروکا شوان و خودی پزه یعنی خودی پز دیندار درخه جنگر ددومه تماشاوان هجا نها خودی پاس جبر کوج پاس دور کت اف کوچک اوجی هنر کوچکه خودی درکتنا کوچکه که بفکرن خودی پاس نلوره خودی پاس لجورما لی کوچک هات پیشیا پاس جبو کو پاس وگرنه اوجی پیامکی باشه جبو انسانان تماشاوان هجا نها لور جی ازله مجی لور رز هنه جخوا هر مقابه رنگینه
به هر جورایی مرو راست تشتان ته هم تشتین خوازایی هم جی تشتین چاندنیه لورجی نها رز هنه ددم سالا مها آداری حتی نیسان دا دست پیکا چیکرنا رزانه حتی مها گلان جی او مردان اوی کولان اوی تکرن بنیرن اف وکی نمونه کی کوکا اوه کوکا داره کوکا یعنی میوه gelek salin du dirêj temen kiriye ev lewra jî ev xwaz qalimbiye bifkirin ev tûra mêweye êca ev tûr dixwazim vê bêjim tûra ku bê xelandin dema ku bê xelandin ew bêtir tirî digire tûra ku neyê xelandin xam e asalane ye ew jî ji bo sala pêş yanî ew xwediye rez hewl dide wê tûrê jî dişkînin wisa ji bo ku sala pêşiya me jî tri bigire taybetmendiya çêkirine lê ji ber ku li herêma Xabê Mêrdînê ango dêrikê em bêjin çêkirina rez bi rêbazekî din e ev mêwê dikine wekî darê xur mêwê dike qot gava bikine qot ev bi miqesê van dera çawa me re biçirpîne di van pindikê vê derê da tirî der tê xwe ji ber ku koka wê dibe êdî wekî meşêlê temendirêj dibe jorê wê êdîna wek tenê tê meqeskirin yanî bi serbenê û her wiha pêçandina rez tune ye li herêma dêrikê li vir wekî me got mêwê dikine wekî dar û serê tûran diçirpînin tabî tirî digire tiriya vê derê jî di demên berê da li vê derê çandiniya şerabê jî hatiye kirin yani li vir şerab gelek hatiye çêkirin ji xwe şeraba Turabdîn bi nav û dengê jî herêma Mêrdînê Niha jî ez tê da dimeşim li vir wekî newalekî pijûk heye li vir bi herikîna avêra ev newal çêbiye êca ji ber ku avhewa zuha derbas dibe van salên dawî da ji ber vê jî niha her çendî demsal zivistan be jî wekî destpêka biharê be jî dîsa jî li vir herikîna avê tune av zûa biye carna em timî avên xweşînekên welatê xwe em bi nîşan didin lê ew xweşînekên welatê me ku em nîşan didin bifikirin ew zûha bibin ew avên em wekî bername çê dikin bifikirin ev jî li vir dengê avê bi hatana bihîstin çi qas xweş bû ew jî ji ber ku ev bendav û her wiha termal û filan têne çêkirin ji ber vê çendeyê jî avhewa guherîne û wisan bi hişkayî derbas dibin di demsalên şilekî jî her wiha em bêjin ev sontajên ku li erdê dixin ava rûyê erdê dîsa jî dikişîne jêr ji ber vê çendeyê jî hişkayî wisan çê dibe ev jî me xwest em ji we re rave bikin. Temaşevanên hêja wekî me xasek berê behsa çandiniya rezan û rezvaniya vê derê kir ev niha jî ez lê me jî ev xicî ye ango li gor hin kesana dibêjin xincîk
خجیک چیه ایجا از خازم هی بیجم خجیک خانی ناو رزانن ین کو دمسالا چاندنیا رزان دا چیکرن حتانی چاندنیه هر دو سریو پیشی تر دا دوندره وان آواهین رزان دا دمینن خجیکان دا ایجا او وقت خواه کو بین مال و بچن رزان اوه نکن وقت درباس نکن لناو رزان خجیگان شید کن انسان جبو کدوان خجیگان دا ببینن امجد دم ساخوالوی داره چه کن باسته خواه بنیه خواه کسمه خواه هر وها مشلور خواه چه هبن لور چه که شراب خواه دیساجی ایجا اب یک جوان خجیگ کوناره ایجا خجیگ تشتکی وساجی هیا خجیگ یک جه سودورگرتنا جه خانین اولی چیکرنا خانین اولیه چونکی خانین اولی حشکبر هاتنه دانین وکی خجیگان هاتنه چیکرن پشت را عقل انسانان پیش کتیه او به جبله و چامور فلان ادی خانیان چیکرن یعنی حشکبرن خجیگ دی حشکبرن به آخه یعنی چامور خرجه نه چیکرن وسا حشکبر وکی دیوار هوشه ددن سرهب و دیار ویزی سرباند کن به کیرانان مثلا ددن هودو و دیار ویزی او قالو قرشن کو جناو رزان دچرپینن مشتکی رزان داوج دیار وی سرباند کپه افجی وکی مگوت خجیگا ناو رزانه تابی لوان دران گلک بیرانین انسان آجی چه بونن باو کالم کردان گلک بیرانین وان لور چه بونن گلک خونین خوش دینن بلکی کابوس جی دینه لی خونین باش دینه اف جی وکی شباکه جبو جی فنده آنگو ام بجه چرای خواه تیخنه و هر وها دوندر مالان دا جی بره وانا هبون چید کرده ناو دیوارده و پرده اکی پجوگ داد خسته سر دما رادیو تایب در کتبون رادیو خو آنگو تایب خواه تکرنه و درش سر دگرت جبو نیدی تنجی او جی تایبتمندیه کی مکردانه نها ام هاتنه خوابا جورین جبر آب هوای دیاره آب کم بویه لبن قفه زنار دا آب هیه گل بیه و هر وها دبن ارده دا آب خبرده ده لی وک شراوه وک شلاله آنگو سولاوه نینه لبرج پیشیا جدر که بتون کرنه تابی جبو کو آفت دا کم به دستور او از اینکه دا که مخوره لجیر جی از این چافدریان بکم دور دا شخواه اوه چه کرنه وکی درنجه کوران لی خستنه جبو دا کتنه خوره از اینها هولدم چه مخوره تماشاوان نجا نها از لخوابا جورینم براستی دخوازم یکسر تشتی کو کت برچاو من از بحثاوی بکم اف چوپا کول آویتنه وی داره
hem peşiya ve deri hatiye bendkirin ji bo ku ev av jê feyde bêdîtin em bêjin tiştên qirêjîneke ve navê û hem jî însan têne vê derê wekî seyrangehê û ew bermahiyên xwe davêjine vê derê wekî çopxanê wekî sergoyê bikar anîne bi rastî jî ev gelek meriv diêşîne wekî însan em wekî ekîba jîngehê û wekî însanekî jî em timî balê dikişîne ser paqijiyê yanî her li kutibin bibin di mala xwe de meriv çawan paqij be li der jî mala me ye jîngeha me ye ji ber wê jî divê em paqij bin ên ku qirêj bi jî em wan hişyar bikin bila ev qirêjî li ciyên van ciyên ku ewekî em bêjin însan ji derên dûr biretkevin têne van derana dîwan girê didin kelaman dibêjin çîrokan jevra dibêjin bi rastî jî ciyên wisane ji bo vê jî divê em hinkî paqij bigirin ya din tiştê ku bala me kişand temaşevanên hêja li vir hêlîna bilbil heye wekî jîngeha bilbil bilbil jî wekî hecokê ji çamûrê hêlîn çêdike lê hêlîna bilbil hinkî wekî boriyê serê wê jî hinkî çêdike piştra dadkeve ondir di heman demê de hecikên ku di zinaran da hêlîn çêdikin zî bi vê rêbazê çêdikin lê ewilî ew binê hêlîna xwe wekî hecikê wisan ji zinar hinkî der çêdikin û piştra dihonin êca bilbil gilover çêdike wekî kûpekî bifikirin kûp çawa ye hêlîna bilbil jî di wê çarçovê de wisan balkêş e ew jî li vir bilbil wekî jîngeh xwera dîtiye û bicîbûye êca ev ava vê derê ji bin çiyayê mazî dertê ji xwe herêma dêrikê çiyayên vê derê ji wan re çiyayên mazî tê gotin xasek şûn de ez derkevim der ez ê li wir behsa hinkî erdnîgariya vê derê coğrafya vê derê jî bikim ava vê derê ji bin vî zinarî dertê xaba jorîn dîsa li jêrê vê xabekî di jî heye û xaba jêr jêra dibêjin ew jî jê derkek wisa dîsa ji binê zinarekî em ê qasekî şûn de derbasê wê derê jî bin li wê derê em ê balê bikişîne ser ew destdirêjiya van ciyên wisa em ê balê bikişîne ser wê ji ber ku li vir aliyê jor e hatina vê derê hinkî zor û zehmet e belkî ew destdirêjiya vê derê nebiye lê qirêjî li vir çêbûye jîngeh didome niha jî ez hatim şikeftekî herêma xabê tenê rez û av û xincîg û çiya û filan nîne li vê derê şikeft jî hene ciyekî pirrengî ye ev şikeftekî picûk e wek ciya Spartinê meriv dikare wisa bi qasî dê 15 kesî xwe têda ew ê bike bispêrekê ji ber sermaye filan wek avahiyê bikarvîne lê binê wî ew ê ye ax e ev ez bawer dikim şikeftekî mezin e kûr e jî ji ber ku ax wisa têda niha xuya ye ew bê derxistin ez bawer dikim çunki ew jî weka şikefta ciyê jê derka ava xabê ye lê di vê şikeftê de jî dîsa ez rastê ev qirêjiya hawirdorê hatim hema ê wekî me got çawa li wir qirêjî heye şikeftekî picûk jî li vir heye lê însanê ku hatine li va bicîbûne jî qirêjiyê xwe hatine hawirdorê ew jî bi rastî meriv xemgîn dike.
بله تماشاوان هجا نها دنگ بلبلان تی چه دنگی که خوش دوی مرو دنگ خوزای نبره لهمبر دنگ خوزای بحرمت به ریزدار به جبر ویجی ev bîstina dengê çûkek bilbil şaneziyê kî mezin dide dilê meriv. Erdnîgariya vê derê ez dixwazim hinkî behs bikim. Bi taybet herêma Dêrikê çiyayên vê derê çiyayên mazî ji wan re têne gotin. Em wek ekîba jîngehê plansaziyekî me heye em ê di demên pêş de çiyayan jî bigirin dest, mijarên çiyayan, hilkişîna çiyayan, em ê çiyayên mazî jî bikirin mijara xwe. Êca dixwazim behsa ev girê vê derê bikim, girê Turcel û pozên Mencel. Her wiha textê qîza Qirêl, ev hersî ciyên em kare bêjin jiyanê, sûdwergirtinê, îlhamgirtinê vana ji bo nemir cigerxwîn bûne çavkaniya îlhamê. Lewra jî nemir cigerxwîn gotiye eger min îlhama xwe ji girê Turcel, pozê Mencel û textê qîza Qirêl negirta ez ê nebama helbestvan. Ji ber vê jî dema meriv behsa Dêrikê dike yekser alimên weke cigerxwîn û hevalên wî têne bîra meriv. Her wiha Qedrî Can, Reşîdê Kurd evana jî ji Dêrikê ne. Wekî me got dema behsa Dêrikê tê kirin yekser ev alimên pêşengên Kurdan têne bîra meriv, helbest tê bîra meriv, îlham û tiştên xweş têne aqilê meriv. Jîngeh didome. Temaşevanên hêja niha li pişt min girê Turcel xuya dike. Ev der jî jorê xabê ye. Kevra vê derê wisan wekî qat bi qat li ser ev meriv deynê teşeyekî wisan balkêş girtiye. Wekî nanê sêlê çawa meriv qat qat bide diyarê hev teşeyekî wisa ecêb girtiye. Li vir jî wisan ew belalûgê têda derhatiye. Kabı ve solemne xezal Xezalamın ver boşiyo Lemin, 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 lemin Her xezal, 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 xezal O medamı xezal, xezal Temaşevanên hêja niha jî li herêma Xapê em hatin nava baxçê zeytûnan li vê derê çandiniya zeytûnan jî tê kirin. Ji bo Mêrdînê û ji bo herêma vê derê hemû hetanî Amedê zeytûnên vê derê têne çandin û têne firotin belav dibin. Ciyekî balkêş e em ê weke ekîva jîngehê di demên pêş de di wata çandiniya zeytûnan da em ê taybet bernameyekî li ser ev herêma Xabê ya zeytûnê baxçê Xabê em ê çêkin. Wekî me di nav bernameya xwe de jî balê kişandibû ser ji çiyayê Kanîspiyê bigir,
جگره تور جل بگر، جپوز من جل بگر، جباخچه خوابه، شکفتن خوابه، آوا خوابه، شلاله کوزوابیه، لهره میگلک تشتین خوش هنه. ما خاصی که در فتح ما چی بود ما آنی سر اکرانه و اما حول بدن و کی ما گفت دم پیش ده اما برنامه کی تایبت جبو زیتون دیر که شکن نهاجی جنگه دومه. زیوانه جبو که کیر بمرد تنبون من دستان و سام جرانی و کاشکر افجی فریزه دناو دهاتیه زیو ساب شونه جخوا گیها گلک نخوشیان را باشن هلا اگر او گیا پنجار به وکی یا غردل به جه نخوشیان هندرین را گلک باشه از ایجبر که اینکی نخوشیان مجید واندم داویده هیه پیوستی مجید به خوارنین خوازایی هیه هرچندی ناو خوازای دا ام گلک بمینجی هر دم سال دا وسان پنجار گیهاب دست منا که جبر روی جی نهال سر اوه ما تماشا نجا نهال غابا جیرینم دو خوابن یک جی آجورینم اشخوا لور بحثا به درج ورا کربون او جی خوابا جیرینه آوا و دره گرمه و که نه آجور هنکی بهتر ساره جمداندیه براستی جی مرف دما ناف خوازای دا دیگره گلک تشتین عجیب جی دبینه ها شرابا پشت من خویاد که وکی شرابا خوابه تی بناف کرن نها او جی جبر آف هوای زوابیه آف تیدا نهر که شخوا اف قرقزین جوری خویاد کن وک شکفتان جی وک قعفه کانن او آوا کو برف و باران را جور داد هر که دور دا دکه خواری وک شرابیه شخوی گلک برفره هجی او جبر کو مگوت یا هنه چه کرنا بنداوان و فلان بیوان ام دوباره بکشی پرسکرک نینه لی دوی ام باله بکشینه سروان مجاران جبو ویجی اف زوهایی چه دبن بفکرین یعنی لیور انها دنگ آوه مرو ببیزه یعنی اف دم سال زوستانه دا بمرو و لیور دنگ آوه نبیزه براستی جی خمگینیه که مزنه اف دنگ خوازای براندنه اف جی به حولدان انسانان جبر کو انسان لسر خوازای پیکاته نینی پیکتینن جبر وانجی انجامن وسا نینی درد کهون هوله اف جی خمگینیه جنگه دومه بله تماشاوان هجا جنگه همه ایرو هرما خوابه بون هرما خوابه دکه و ناف سینور ناف چیا
دیرکا چیای مازیا مردینه ام هاتن هرما خابه مهن شافدریان خواب گوره پارو کر ام باورد کن برنامه گردلی و درباس بیه ام حول بدن تدام پیش دا لجنگه کی دم ببن میوان مالوه حتی و دمه لخوام قاتبن خاطره و